والله ایوار باش هون بخیر هاتن ام بوانه که دن دیسا به هفرمه بوانه که نپی نو بوانه که پرخوش دیسا به هفرمه والله ام روژه هری داوی ام روژه شمیه لسر وانه که سکنی بون لسر مجاره دمانها چاوت آوا کرن آوا سازی دمانها چاوا بو me besa kartafa wê kir me besa lêkeran kir di demanha da lêkerên heledudanî demanha da çawatên bikar anîn pişta me besa lêkerên gerguhêz û negerguhêz kir û bi vê awayî me mijara xwe girt. Em ê îro çi bikin hevalû? Em ê îro li ser pêşkirên lêkersaz bisekinin pêşkirên lêkersaz hevalû di eslê xwe de lêkeran pêk tînin. Em ê li ser wan bisekinin. Bi rastî mijareke xweş e hûn ê ji jê hez bikin. Pişta em ê çi bikin? Em ê besa lêkerên hevedudanê bikin hevalû. Lêkerên hevedudanê jî bi rastî gelekî girîng in. Divê em wan jî nas bikin. Hevalû berê ku em derbasê mijara xwe bibin hin hevalên nû hatine ew merex dikin yani dibêjin gelo ev çi dikin. Hele tahmin dikin em dersê didin lêbelê awayê em bêjin rêveçûna dersa me çi ye ez dixwazim hinekî besa wê bikim. Hevalû heke hûn dixwazin feydeyê ji dersan bibînin dema ku hûn dikevin YouTube'ê em bêjin piştî dersê yan jî kingê dema we hebe bikevin lîsteya lîstandinê bi İngilizce re çi dibêjin playlist dibêjin yani Tirkî oynatma listesi heye hûn bikevin wê ders li gorî rêzê hatina rêzkirin hûn xwe di kêjan mijarê de em bêjin kêm dibînin yan jî hûn zêdetir dixwazin ser kêja mijarê de kûr bibin hûr bibin hûn dikarin wê dersê hilbijêrin temaşe bikin. Lê hûn dibêjin ez nû hatime ez dixwazim ji nû ve hîn bibim hevalû divê hûn alfabeyê de dest pê bikin. Heta niha 16 heb ders çêkirine 16 heb video hene. Video me yên herî dirêj ev sê çar dersin bi qasî saat û saat belê yek saat nîveke yedin jî saatekin yani zêde nînin hûn dikarin wan temaşe bikin. Ji kerama xwe hevalû berê ku em derbasî waneya xwe bibin wisa weşanê li derdora xwe jî parve bikin bila haya hevalên din jî jê hebe piştre em bi hevra ew bikin dest pê bikin. Hevalû heke we xwe amade kiribe û we pênûs û lênûska xwe hilde be destê xwe û em dest pê bikin. Hevalû me got mijara me ya îro pêşkirên lêkersaz, lêkerên pêkhatî û lêkerên heledudanê ye. Lê berî ku em derbasî vê mijarê bibin hevalû hefteya borî min ji bîr kir ez ji we re bibêjim. Dema ku min besa dema niha kir avasaziya dema niha kir min bîr kir ez tiştekî ji we re bibêjim. Em vê safî bikin piştre em derbasî vê mijarê bibin. Çiye ew min ji bîr kir? Hevalû niha me got qertefa dema niha diye. Lê deheb lêkerên me hene ku karîn û zanîn qertefa wan ya dema niha ya neyîniyê niye n. Heta ez li vê derê binivîsim qertefa dema niha ya neyîniyê ya lêkerên karîn. Karîn çi ye hevalû? Lêkera karînê karîn û karîn wekî yapabilmek. Ne var sayır? Yapabilmek. Zanîn bilmek. Bilmek. Zanîn jî bilmek. Karîn û zanînê. Bunu bir derim bilsin. Zanîn. Ama ne var? Dünükê dünük. Çi ye? Nı ye hevalû. Nı. Normal qertefa neyîniyê ya dema niha hevalû naye qertefa neyîniyê ya dema niha naye lê ev lêkerên karîn û zanîn ev rewşek awarte ye dema ku em van neyînî dikin em dibêjin mesela em li gorî kesan ew bikin em çi bibêjin mesela em pêşî erînî bikin ez dikarim
Nava da beş bikin. Ez dizanim. Em bisa kurt bikin. Yani tu. Em bejin. Tu dikari. Tu dizanim. Em peşi erini bikin. Pişta min neyini bikin. Ez tu. Ev. Ev. Dikare. Ew dizane. Em dikarin. Em dizanin. Ez tu ew em hun ew. Evvela em jî bi heman awayî em dikarin em dizanin hun dikarin hun dizanin ew dikarin ew dizanin. Ev away ereniye. İcen em ve neyini bikin em çi dikin? Em ve kartafa dema naha jê davêjin. Em jê bavêjin. Em van diyan gişkî jê bavêjin. Ev din vê derê. Vê derê jî em diya jê bavêjin. Em ê niha neyînî bikin. Em ê kartafa neyîniye ya van her du lêkerin karîn û zanînê bînin vê derê. Mesela erînî me got ez dikarim, ez nikarim. Ev qasefane. Lê em niyê pêva dinivîsin. Wisa dûr na, jê cuda na, pêva. Mesela ez nikarim, erînî me got ez dikarim, neyînî ez nikarim, ez nizanim. Mesela tu nikarî, tu nizanî. Ev rewşeke awarta ye. Evvela ji bo lêkerên karîn û zanînê. Mesela ew nikare, ew nizane. Em nikarin, em nizanin. Bi vê awayî hevalno yani ew qas hêsanin. Ev kartafa neyînî ya dema niha ya ji bo van her du lêkerin karîn û zanînê me got niye bila di bîra we de ben li cem xwe not bigirin. Ez bawerim hat femkirin ji ber ku ev mijareke pir hêsan e. Yani ev em hûn ew bi heman awayî. Mesela hûn me got erînî hûn dikarin, neyînî hûn nikarin, ew dikarin, ew nikarin. Ew dizanin, ew nizanin, hûn dizanin, hûn nizanin, ew dizanin, ew nizanin. Yani bi vê awayî. Ez vê jê dibim. Define ve mamusta bile binivîsim. Acı bibînim. Heval dibe ku cena wê ji dikişînin ne? Hevala Acı mamusta evvelek dibêjî nivîsiya baş xuyanakê. Gelo iyi hevaletini xuyanakê an herkes olsaya. Hevala heker nivîs xuyana ke ew cema dibe ku internet qels be çareseriya wê jî çi ye? Ez vê bibêjim ev mesela 750 mega ew dibêjin ne? Ji bo temaşekirinê kalîtayê hinekî daxin dibe ku hûnê baştir bibînin. Yani normal ev rewş wekî her roj e ne? Na tu nivîsê de evek heye. Yani heftaya borî jî me ders çêkir. Yani nivîs bi vê awayî lê yani pênûsa min jî Pirsgirêk wî de Baş. xuyan. Ser dipê baş Baş. xuyanakê. yani jî ew bike hinekî ewa xwe tam ekran bike belkî baştir were xuya kirin. Mamusta neyînan van her du lêkeran bes ev her du lêker de ne Erê kartê. ev her du lêker tenê. Yani wekî din tu lêker tenê. Mesela aliyê başûr ev kurmanciya jêrîn de dibêjin mesela ez nakarim dibêjin. Ev dibêjin soram. Mesela soram dibêje ez nakarim, tu nakarî. Ew nayê dîsa bikartînin. Ya rastî jî divê nabiya lê kurmancan bawayekî rêyeke hêsan ji xwe re dîtine. Yani ew nakirine ni bi taybetî ji bo van her du lêkeran. Yani şûna ku bibêjin ez nakarim me me got kartefa neyînî ya me niha naye. Ji bo van her du lêkeran ev derbastar nîne. Mesela em nabêjin ez nakarim, tu nakarî. Yani jî ez nazanim, tu nazanî. Em dibêjin ez nikarim, ez nizanim. Tu nikarî, tu nizanî. Ew nikare, ew nizane. Vê awayî tê bikar anîn. Yani ev rewşeke awartê ye. Em karin wisa bibêjin. Ev mijareke hêsan e. Yani min got min xwest ez wisa bi bîr bixim.
Hesana lebeli hurgili per giringin hayvanı. Yani mırıv carna olsa temaşa dike mırıv derbas dve lebeli birasti jiyan be hurgiliyen xuda heye. Yani dve mırıvan haya mırıv hurgiliyen hebe ev jiyek şuan hurgiliyana dve emjibir nekin. Yani hesana lebeli giringe dve em bizanan. Juma ser mırıv cara kadın tevher nebe. Evvela peşkirin lekersaz lekerin pekati ve lekerin hevedani. Em peşkir ser peşkirin mevsekin. Evvela ez ve bibejim. Yani naha em çıma gringe dedin lekeran. Yani leker yani legori lekolineran legori zmanzana. Yani mrovan peşi demek ko ahvine belekeran ahvine o be ravaya fermani. Mesela bu bejin mırıv kat pey veki bikar neyne tane beje bike bimeşe bixwe dinvisim dixum dimeşim binerin wataya wê heye yani leker ew qas giringin ku ji ber vê yekê em zêdetir ser disekinin bi taybetî zimanê me de cüreyên lêkeran hene gelek cüreyên lêkeran hene em ê tenê li ser du cere lêkeran bisekin yek lêkerên pêkhatî yên ku bi pêşkiran pêk tin pêşkirên lêkersaz یک جامعه لسر لیکرین هفدزانی بسکرین. اول لیکرین هفدزانی جی ناف خدا دبن چند بش از نه بس آن نکم. جبو مجرد مدرج نبه. یعنی وی گاوی جی از باورم جبو واجی حوجان نکم. جبر کو نه کنسپت من لگوری چیل میشه. ام جبو بپرانی جبو حوالین کسی نو هینی خواندرونی ویستان بنیدبن. گرچه از خازم هنه که اصل پیشی بخم. حوالین درجیت کارن تماشا بکن. این که تو خازن کلدیا خوب باشتر بکن. اوشت کارن البته تماشا بکن. Le eme vasa gav bagav b'meşim yani mesela anek cüreyn dinci hene yani ben peş servanj bisekinim. Bana bagot ben basa gringia leker ankir yani leker çi havanın leker leciye ki yani bejin karek buyerek kavminek hebe lo deri leker heyem yani be lekeri hevuk tamamla be yani ew qas leker giringe yani em bi Kürt û Kurmancî bibêjin bê lekerê hevok temam nabe giringiya lekerê ew qas zêde ye hevan lêke em li vê derê binivîsin pêşkirên lêkersaz pêşkirên lêkersaz çine hevan pêşkirên lêkersaz ew pêşkirên ku tên pêşiya lêkerên em bêjin yan xarû yan jî lêkerên bi paşkiran pêk hatine bi wan lêkerên nû çê dikin em ê niha lê binherin ev tê çiwateyê wekî em bêjin pêşqertav jê re dibêjin pêşkirên lêkersaz û pêşkirên lêker çêker jî jê re dibêjin pêşkirên lêker çêker ez nikarim telaffuz bikim Vasa işte gotin evvel. Yani ciheki din bihistan bejin peşkirin leker çeker. Ama nasar bisekin ev peşkirin. Lê bikirtahi ya herî em bejin hêsan mirov dikare bilêv bike telaffuz bike pêşgirên lêkersaz. Tên pêşiya lêkeran, lêkerên bingehîn wateyeke nû didin hevokê çê dikin. Pêşgirên me lêkersaz çi ne hev ama em binivîsin li vê derê. Da, ra, ve, hil, ro, çi. Yek din jî heye bana heta çend hebên din hene. Em ew zêde hewce nakin ji ber ku bi wan zêde lêker nayên sazkirin. Evvel ji bo dayê binerin da me got vekî pêşkir e. Mesela ji bo da mînakekî bidin em bibêjin daxistindir ama em bibêjin mesela daxistin. Binerin evana pêşkira me lêkereke nû ava kir. Binerin lêkera me di eslê xwe de çi ye li vê derê xistin e. Xistin yani mirov çi dixe em bêjin mirov tiştek ji ser masê dixe erdê. Ne wisa xistin. Lê ev pêşkir heta pêşî wateyeke cuda dayê daxistin. Mesela em daxistinê çawa bikartînin em dibêjin
em sepaneke ji Google Play'de dadixin telefona xwe. Ne mesela dadixin. Yani jî em tiştekî ji jor da dadixin jêrê. Daxistin divê watayê de em bikartînin û yani mirov dikare çanda mînakên din jî bide. Mesela daxistin wekî din em dikarin çi bibêjin? Daxuyan Daxuyandin. Ne? Daxuyan Daxuyandin. Daxuyandin. Daxuyandin çi? Daxuyandin. Ev öyle ev da daxuyandin. Yani daxuyandin mirov tiştekî dide xuyakirin. Mesela da yani daxuyakirin. Daxuyandin û daxuyakirin. Vekî din em dikarin çi bibêjin? Mesela em dikarin bêjin damezrandın da mı? damezrandin. Damezrandin. Damezrandin jî hemwataya avakirin heye. Mesela ve bîstiyan mirov çi ava dike vekî em bêjin sersala partiyan gava te pîroz kirin dibêjin salvegera filan partiyê yani damezrandina filan partiyê pîroz be dibêjin. Damezrandina Benjamin salvegera filan partiyê dibêjin pîroz be. Damezrandinê wisa bikartînin. Lê bi piranî dibêjin avakirin. Mesela gava ku em tiştek ava bikin, em dibêjin em ê partiyekê nû ava bikin, em ê saziyekê nû ava bikin, em ê dibistanekê ava bikin. Yani ev lêker zêde nayê bikarin. Mesela ji bo ew ê ez didamezirînim. Mesela kurman ji vê wisa zêde bikar nayînin. Nabêjin ez didamezirînim, tu didamezirînî. Lê divê em bikar bînin. Yani lêkerek berdestê me heye nekaranîna wê kêmasiya me ye, ne kêmasiya lêkerê hevala. Yani gava ku peyv hebin ne bikaranîn ev sûcê peyvên hîne, sûcê me ye. Em zêde bikar nayînin. Nav hevok da bikar nayînin zengîn nakin. Mamusta dadan hevalek mînak dide. Böyle mesela em bêjin dadan. Ez vê ji ser vê binivîsim. Dadan çi ye? Dadan mirov derî da dide, ne? Dadan. Mesela ev dan bi serê xwe lêkereke dan yani mirov tiştekî dide yekî. Wekî Tirkî da dibêjin vermek. Ez didim tu didî. Dadan hatiye pêşî watayeke nû dayê. Ji xwe taybetiya van pêşgiran jî ev e. Tên pêşiya lêkerên bingehîn me gadin got ne? Mesela dan lêkera bingehîn e, da hat pêşî lêkereke nû ava kir. Watayeke nû dayê. Mamusta peşkir biz tenê serê xwe xwedîvateyê kenan na. Na. Mesela em bêjin da ravek daçekin na olsa. ne Vataya xwe dugarîne. ev wekî pêşkirtin yani wekî daçek mirov nikare bibêje. Yani tabii wisa mirov nikare bibêje ev daçek ji ber ku êdî vê derê erka pêşkiriyê dileyze. Mesela ev daçek ema bi heye. Demên pêş de belkî em ser mijara bi û b'yê bisekirin. Vê derê mesela bi aqil em bibêjin bi motor ev jî qertafin. Hem wekî daçek tê bikaranîn bi hem jî wekî qertaf tê bikaranîn. Erka wê cuda ye. Lê evên vê derê ne daçekin. He mirov dibêje qey ji daçeka dayê hatiye vê derê, he hatibe jî ne hatibe jî ev zêde yani me vê derê ew nake. Ya girîng çi ye? Li vê derê erka çêl de ser milên xwe. Erka em bêjin peyleke nû ji me re ava dike. Yani divê em wisa ew bikin. Dadan ve got piştî em dikarin çi bibêjin? Daketin ne? Daketin. Mirov dadkeve erdê. Ji jor dakeve erdê. Mesela wisa dibêjin. Daketin. Wekî din em dikarin çi bibêjin? Mamusta darvekirin mînak ji bo Belê darvekirin dibe. Darvekirin. Wekî din em dikarin çi bibêjin? Darvekirin. Daşandin. Yani daveşandin. Ne daveşandin? Daveşandin. Daveşandin ji wekî em bêjin tiştekî mirov dadoweşîne. Mirov xalîçekî dadoweşîne. dagirtin, dalıkandın. Belê, dagirtin, dalıkandin. Yani mirov dikare gelek mînakan li van zêde bike. Heval jî dikarin ji bo dayê mesela mînakan bibêjin. Mecbu dayê got hevano ez bawer me qas numune bensin mirov dikare ji van zêdetir lê zêde bike êdî yani ji bo dayê ev hat fem kirin.
İca ji bo rayê em mînak bidin. Mesela ra. Em dikarin çi bibêjin? Em dikarin bibêjin ragîhandin. Ragîhandin. Yani ragîhandin lêkereke ku mirov tiştekî em bêjin pê wekî kar pê têkirin. Radigihîne. Yani ez radigihînim, tu radigihînî. Yani dibêjin filan kesê ragîhand ku wisa wekî nûçeyan da zêdetir em dibêjin. Raketin. Belê. Havalê. Mesela raketin. Raketin. Binêrin lêkere me bingehîn li vê derî ketine rahat beşî ve teyke du cuda dayê. Yoksa yani normal ketin yani mirov dikeve erdê. Yani hiç tiştek dikeve erdê. Lê rahat wekî raketinê. Hemwateya raketinê çi ye? Hemwateya raketinê lê ser hede bikarbînin dibe. İşyar bu mu ne? Ne hemwateya wê. Hemwateya. Wekî eş anlamlı dibêjin ya. Raketin em bêjin razan. Herhalde. Razan. Wekî din em dikarin şi bêjin Rahiştin. rahiştin. Mirov radihêje tiştekî ne? Rahıstin. Rahiştin û Rahıstin. raxistin. Ev mînakan didin? Ez minak yaman dibêjim. Belê baş e. Spas heval mînakên we jî hêjan e bi rastî. Yani wekî din mesela ji bo rayê em tenê mînakekî ji bidin. Kanet iki minak budemamıştı. Tamam. Me got ragîhandin raketin razan rahiştin. Çima radihiştin. Ev rahiştin heval. Rahiştin. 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 Tamam. Rahiştin, raxistin. Yek ji lêkereke me ew heye. Mesela Sandın dibêjin hevalêcesin. böyle ramusandın mesela. Em bêjin ramusandın. Ramusandın ya jî ramusin. Ramusandın lêkereke gerguhêze, ramusin lêkereke negerguhêze. Em demin pêş li ser lêkerên gerguhêz û negerguhêz hevalin em bisekinin. Lêkerên ku bi paşkira andinê pêk tên, lêkerên ku bi paşkira înê pêk tên, taybetiyên wan çi ne em li ser wan bisekinin. Ji bo rayê mirov dikare gelek mînakên din jî bide, yani hene, pir hene. Îcar ji bo veyê em mînakekî bidin. Em dikarin bibêjin vekirin. Vekirin, vexarin. Mesela vekirin, vexwarin, vekirin, vexwarin. Wekî din mesela vedan, vedan, em bibêjin veniştin, Hevalêjî wî gotu ama te veriye got. ne veniştin, Hevalî kurdu. veniştin bi rastî alîsa karîger nîne. Wekî mesela gava mar û du pişk tiştekî dixin ji wê re dibêjin mar bi wê ve Vegertin û vekişin. Bu bir minak amaçtı. vekişîn. Evet. Belê vekişîn. Vekişîn dibe. Vegertin. Vekişîn. Vegertin. Vegertin. Ez lêkereke din ji we re bibêjim hevalin ji bo veyê vehewandin. Ne ji hewandin û vehewandin. Der jê berdev lêkereke ew zêde xuya nekir vehewandin. Demirandın. Ew temirandin jude bi teyî nayê Demirandın. ha vemirandin. Belê vemirandin dibe. Mesela vemirandin. Ji bo veyê mirov dikare gelek mînakên din jî bide hevalin yani bi kutahî binêrin. Tiştek em dixwazin bibêjin çi ye hevalin yani taybetiya van pêşkirên lêkersas ew e ku ji me re lêkereke nû çê dike. Yani çê kiriye. Tamam. Mesela vê derê lêkera me bingehîn çiyek kirine ve hatiye vê derê bûye vekirin.
Halbuki em lekere kirin gelek karan da jib kartın mesela lexuk kirin ne? Gelek avayan bi kartın. Mesela ve dere ve xwarin lekere me bingehin ve dere xwarine ve hatiye vatayke cuda dayı bu yer ve xwarin. Mesela vedan disa bejin veniştin ve xistin ve kişin. Mesela kişine ve hatiye ve deri vatayke cuda dayı. İşte bu hele em minak bilin. Mesela em bejin hildan. Helvaşan. Değil mi aslında? Hilveşandın. Hilveşandın. Hildan. Hilveşandın. Biner evanı ve deri dese dan berket olay. Yani erka dane hundu binin çıkaz gringe. Yani leve deri mesela vedan gava mırıv erdeydi kole leve deri dan dise heye evcil rakkar. Yani vataya hildan mesela mırıv tişteki je erdey radke hilde ne? Mırıv duja ve hilde yani rake yekji em bejin hayf mırıv hayfa tişteki hilde. Ama tol hildan ama ve lekerin hevedan edeme bibinin. Ama darvekirin haber ektibecin nada. Şöyle minak nada. Çima nada? Kejan Darvekirin. da medar vekirim nisiye. Dar Vekirin. ev rast beje. Yani mebusa nivisiye dar xistin, dar ketin, dar vekirin. Dar rast ev dar ve teke cüda de ev şaşe. Ve çekim lekere kedin me xuşaş kiriye van rast beji. Ve deri dar vekirin çeyna be. Belki ve te dar da kirin yani dar da kirin. Dar da kirin. Dar da kirin edde ve te darı ev deri ve teke cüda de. Em ve deri tijibkin jibot dayı. Mesela me god dagırtın. Da xistin, da ketin. Böyle dagırtın. Em ve deri bilmiyorsun. Dagırtın. Hem şuna ve menvisi dagırtın. Yani dar vekirin haber rast beje. Dagırtın. İşte bu hildanı hilveşandın me god. Me hildan god. Ama ki dint karın çibu bejin. Haber minak yapar içine. Mesela hilcandın. Hilcandın heval çil bejin. Helkişin. Böyle hilkişindi be. Helvaşin. Helvaşandın. Helvaşin. Hem vatan mı? Hem vatana yek gergüheze yek ne gergüheze. Hilveşandın gergüheze hilveşin ne gergüheze. Hilkişin hilveşandın. Mesela bilmiyorsun hilveşandın. Yani her davaj bu hele minakek heval dibejin. Helani. Helanin. Hildan u helanin dibejin ve hel ve heline. Hem vatana. Yani mesela ha te got vitişti hilde ha te got vitişti heline. Hemen işte. Ev jikete ev jber lekere anin u inan etti. Nal lekere anin u inan hevalo hem vataya. İcar hildan u helinji hem vatana yani. Jibo hele mesela ama bejin hel pekandın. Mesela da bejin agir liber çavi hilpekiya. Ve mesela kevir hilpekin ber peynir bu ne? Gavamır bejin demeşe. Yani kevirek jber lastika arabe hilpekiya lemen ket. Mesela bu sadı bejin. Yani jibor roe heval heremen cudane mesela roe bela jibor roe hevalon minakam bebejin u jibor çeyiz minakam bebejin. Tamam jibor van her duye zede minak tenen. Mesela tane bebejin rokerin heye. Rokerin mesela vakiden te bir avay hum bebejin. Ve jibor çeyiz hevalon jibor peşkira çeyiz çekerim. Vakiden jibor van her duye numune tenen. Ere ev
peşkirin lekersazın lebeli bivan peşkiran leker zede ne hatına saskirin. Yen her zede da, ra ve hil. Evan az xazım hun ve yeki hin bibin. Tamam. Ama böyle kesek Rodan da ben mamıştım. ro Tamam. rodan. Rodan çiye az nizanım. Rodan nava heva ki de heva bikarbine de baştır bu. Yani rodan mırıv çildi. Çildi çağa bikardine rodan. He av roda çüdü bejin ne? Rodan. Eri av roda na gavak mesela emligun bugün hevralno ev tebiranın mesela dışta gidest temrov dikeve nav av roda de çene rodan ve çahe ev rodan aku heval bastke vahaya rodan mesela dışta le rodan o say şey ne be yani av roda çu ve çahe roda çun eme bebejin rodan Rodan heye. Vaki rojin, rojne, rojin ama rodan vaki nave rodank. nave rodan yani vaki leker dışt roda çun yani dve rodan av rodan az nazarım yani ev çağda bir karanın burası az nazarım ev rodan Belki o rodan da havali cesimde beji. Ev ev rodan cüde ev peşkira ruyej heya emtkarın serveş bisekinin mesela peşkira ruh heya bana mesela embejin ruh ev ruh kejan lekeran çetke mesela ruh mesela runiştin ne runiştin le heval basa rodan edike az nazarım ver lekeri Blana heva ke da bikarbine u herama hoş bir beje işkerama xo em bizanan. Çekirin, çevun da ben mamıştım. Havali cesimde beji. Beli Çevun. çekirin. Evet çekirin mesela gergeyizen çebun ne gergeyizen. Evras evji çedve çebun. Jbo çeye hevalo jbo ruye mesela runiştin. Jbo ruye hevalt karım mı bejin minakan ru. Jbo zeden numune tene. Le jber ku heval çıxa zede dibin ev qas te şevan yek jera men juda ne dibek ev juda bikartine. Ama leke hund bejin ev lekera rodane yani hekel leker be şkera ma jbo ve numune bidin yani nav heva ke ev çate bikaramın. Brastim lekera ke ha ne bihistiye. Her roda çun heye ev roda çun ne gavadın Roda çuyu. Ne beji havali sayı toloji. Roda çuyu. Roda. roda çun. Roda çuyu. Yani brahna ki nav heva ke de numune juda jbo em fem bikin. Estamaşlar. Yani ligori kesan bile bikişin ya jina eve de ev bikin. Ne leker ne bihistiye. Mesela beşan rut çıkandın. Rut çıkandın. Çiğer rut çıkandın. La şekil turu çıkına. Böyle Sik oldu. rut çıkandın mesela mriş kan rut çıkine. Değil mriş beri şarjı dikin ligünden hacı gala jmarkete distinin ledin heran zede usa perç peva he. Disa rut çıkine yani. Yani usa dikin. Rut çıkandın ev rut çıkandın. Belki pore xo rut çıkandın. Ne? Ev kemne şopiye keme ne hoş heye gala ku şin çedbe jinosa pore xo rut çıkinin. Yani ev tişteki kat ne hoş. Yani bir taybetini zanım çima jin ve yeki dikin evji yani hakiye ke mazın yani mer rüye pore xo nar çıkinin tane jin. Belki jiber dilovaniya jine yani jiyosa misyonek civaki misyonek osa daya jine jin loma osa bir partine. Jibo ruçkandım, jibo rüye. Hevale sait. Makiden am tukan şubejim. Ruçkandım. Naybiram. Yani bir avay hevala. Yani es xobedim kelek bigişti. Hekem basa vant peşkirin liker saz bikin. Megot da ra ve hel ro çe uru ve rüye jbir nekin hevala. Çan hep peşkirin din jene ev ve gave havjana ke yani mrul zede ser bisakine. Ev qas jibo me besin. Evinden embejin. Hava kutiya ruy kirin.
Ru? Rokerin. Rokerin seriyim tırışına. Rukirin ya rokirin? Rokerin. Rukirin şey az nizanım. Yani rukirin mirov ruy yekî dike çawa. Yani min ew fehm nekir. Evvel ez van jê dibim em hinekî ji ser lêkerên hevedanê bisekirin. Yani van divê hûn ji bîr nekin evvel. Gava ku yani mecwara got lêkerên pêkhatî yên ku bi pêşkiran pêk hatine kêjanin hûn ê van bibêjin. Hûn ê çi bibêjin? Hûn ê bibêjin daxistin, ragîhandin, vekirin, hildan, rokirin, çêkirin. Ev qas hêsan e. Heke hûn dixwazin pêşkiran serê xwe de yani heşê xwe de bi çî bikin evvel ji bo hûn bîr nekin. Hûn ê bibêjin da, ra, ve, hil, ro, çê û rû. Ev qas hêsan e. Yani pêşkirên me ev in. Pêşkirên lêkersaz yani jî dibêjin pêşkirên lêker çêker. Ez lêker çêkerê nikarim telaffuz bikim. Pêşkirên lêkersaz ev in baştir e. Ez wisa bilêv dikim. Wekî din jî tê gotin lê vê awayî xweştir xuya bike. Heval tiştek dibêjin ji bo Rokerin gotiya yolmak. ew rûçikandin me got. Yani rûçikandin heye. Evan ez van jê dibim em hinekî jî li ser lêkerên hevedanê bisekinin. Ez ê dikim we ev li cem xwe not girtine. Bi rastî ev mijareke girîng e hevan yani wekî min got hûrgilî heye hûrgilî divê em hûrgiliyan ji bîr nekin. Em çiqas zimanê xwe nas bikin, em çiqas bi rastî jî bikevin nava hûrgiliyan em ê ew qas serkeftî bin derûniya me ew qas rihet be. Em ê li hemberî em bêjin kesên din karin xwe zêdetir serbilind hîs bikin. Ji xwe derdê mirov jî ew e. Mirov derûniya xwe baş bike. Mirov derûniya xwe bi çi baş dike? Bi zanînê. Yani mirov derûniya mirov bi çi xirab dibe? Bi nezanînê xirab dibe. Yani ev rastiyek e. Mirov çiqas dizane bi rastî jî mirov baweriya mirov zêdetir bi mirov tê. Ji ber vê divê em van li cem xwe not bigirin. Hevan me got pêşkirên lêkersaz îcar me ev dîtin em hinekî jî li ser lêkerên hevedanê bisekinin. Lêkerên hevedanê. Devamê çi rewşê de gelim? Yezike çil dafaya. Ha baş e. Lêkerên hevedanê hevalno lêkerên hevedanê ew lêkerên ku herî kêm ji di hêmanan pêk din yani di heb hêman yan jî bi di hêmanan pêk din bi di hêmanan herî kêm bi di hêmanan pêk din lê carna bi sê hêmanan jî pêk din. Em niha lê binêrin ev lêkerên hevedanê hevalno mesela rengdêran jî ava dibin. Bi rengdêrekî em bêjin lêkera bingehîn em niha lê binêrin. Mesela em bêjin min got rengdêr ne wisa germ kirin. Hevan ferhengê de lêker bi vî awayî germ kirin. Yani gava ku ev bi heva be dibe navdêr. Yani em medî nikarin ji vê re bibêjin ev lêker e. Bi vî awayî dibe lêker. Hekem bixwazin lêkerekî nîşan bidin em ê ji hev cuda germ kirin. Binêrin herî kêm ji di hêmanan pêk hat. Na germ kirin mirov tiştekî germ dike. Mesela mirov avê germ dike, mirov çay germ dike, mirov xarinê germ dike. Faham kirin. Fehm kirin mesela ama fehm kirin yani wekî fam jî tê zanîn fam lê fehm wisa zimanê nivîskî de rûniştî ye fehm kirin. Ez dibêjim ji ber vê sedemê wisa rûniştî ye. Mesela fehm kirin ew ayna Arabî derdikeve. Li gava ku em bibêjin fehm kirin em wê ayna Arabî têk dibin. Ji xwe derdê me jî ev e hevalno. Heta ji destê me tê em dengên Arabî ji zimanê xwe paqij bikin ji bo zimanekî sade xwerû em derxin holê. Yani fehm kirin ji xwe ji bo vê mebestê jî Celalet Alî saet kiriye saet.
Yani şu an dengin Arabi ji zimana xwe derxin. Wekî ayna Arabî ne, heya Arabî mesela. Mesela fehmkirin. Yani germkirin cuda ye. Germbun cuda ye. Germkirin lekereke gerbihêze, germbun lekereke ne gerbihêze. Mesela em ji bo ve bibêjin. Fehmkirin. Mesela em bêjin bi dest xistin. Yani binêrin ev lekera me jî ji sê hêmanan pêk hat. Ji kêjan hêmanan pêk hat? Bi daçekê, bi navdêrê, binêr daçeka bi li vê derê, navdêra dest û lekera xistin. Xistina bi dest xistin. Yani mirov bixebite, mirov tiştan bi dest dixe. Yani em wisa lekere bikartîne. Yani jî em bêjin hazır me bi mesela bi bir xistin. Mesela bi dest xistin cuda ye, bi bir xistin cuda ye. Bi bir xistin wekî Belki Türkiye hatırlatmak. hatırlatmak. Bi dest xistin Tişteki bir gete destek yani wekî kazancekî mirov tiştek bi dest xine, yani elde etmek. elde Bi dest xistin, elde etmek. Mesela em bêjin bir kararını. belê, em bêjin bikar anîn. Lê away vê lekerî wiha ye jî bikar înan. Yani ev her du jî rast in. Bikar anîn û bikar înan. Lê yarî zêde bikar înan in, lê bikar anîn zêdetir tê bikar anîn. Mesela em bêjin hevalo em li vê derê binivîsin dest pê kirin. Binêr ev jî dest pê kirin. Ev jî ji sê hêmanan pêk hatiye. Ji navdêra dest, ji lêkera bingehîn kirin. Ev çi ye? Ev jî cinaka li hev xistî. Müstebali Kurdu İbrahim dibêje bi darxistin. Bi darxistin, Mînak dide. Bi darxistin. bi darket. Bi darxistin yan li darxistin? Bi darxistin. Bu sen insan diye. Bi darxistin. Bi darket, bi darxistin. Li darxistin heye. Mesela ez bi darxistin ne zaman? Li dar. Mesela mirov civînekê li dar dixe. Ne olsa mirov ez civînê li dar dixim mesela. Tu civînê li dar dixî, em civînê li dar dixin. Lê bi darxistin ez nizanim. Benim Mînak ejin me derim ama bi dar vekirin dibir. Em dikarim mi nivîsin? bi dar ve kirin. Em ê wiha binivîsin vê çaxê. Bi dar ve kirin. Van leker ama bi vê awayî ye. Yani bi dar ve kirin. Ez bi dar ve dikim, tu bi dar ve dikî. Yani dar ve kirin. Bi dar ve kirin. Heke bi heva be wekî navdêr e. Lê bi vê awayî leker, hekem bixwazin leker be bi vê awayî. Yani wekî din rê tune. Heke bi heva biye, wê çaxê dibû navdêr. Mesela em dibêjin hat bi dar ve kirin. Wê çaxê bi heva tê nivîsîn. Me got dest pê kirin. Wekî din em dikarin çi bibêjin? Heval çi dibêjin? Ji bo lêkerên heveddanî. Yan ji deh hêmanan hevalan yan ji sê hêmanan. Heke tê bîra we bila çar hêman bejî. Hewin dikarin ji lêkerên ku em bêjin bi çar hêmanan pêk tên bîra we. Yan jî tiştek wisa heye. Hûn dikarin bibêjin. Mesela em bêjin sorkirin. Sorkirin çi ye? Sorkirin Kartol tê sorkirin. kartolan sor dikin. Kartolan sor dikin. Lê mirov dikare wateya tiştekî boyax te jî mesela vê sor bike. Mirov dikare wisa bibêje lê wateya ew yan bibêjin mirov gava ku em bêjin patatan kartolan sor dike ji we re dibêjin
Sor. Dev berdan. Dest Dev berdan. yani dev devji berdan. Beli. Yani devji berdan. Yani dest ji berdan. Bu işte gotun evan. Dest. Yani dest ji berdan. Dest ji berde, dev ji berde. Ev her du işteyin bikarane. Mesela vakit denem kalışım bejin. Hevat çiz bejin. Em dikarim bibêjin mesela ava kirin, ne? Em pir bikartînin. Ava kirin. Em bibêjin Çablı derdore gerandın. Gotiye havalek. çav li derdore gerandin. Em vê çav binivîsin mesela çav li derdore gerandin. Çavê li derdore bigerînin. Ego çar heymanan bibêje hevan mesela gote. Aşağıya var. Evet, çav derdoran gerandın. Ev bi hevaya var mı nasıl evgivisiyle gerandın. Ve gerek var heye çavlı derdoran gerandın. Dibecin ya çablı derdore xabi gerine keçek abi. Ömür buxazın an. Yani Xaniye çavlı derdoran gerandın. Çen emana yek, düz, se, çar. Mamuste bir mücadele de tamam tunem ne olsa pişti daçe ki dest kıstın minak. Na. Daçe tamam tunem. Ne bivi avay lekeren. Yani ve deri em nikar basa evi bikin. Basa da çekan bikin. Em çad kan bas bikin. Ama bu jin leker ama biçip pek hatiye mesela. Em bu çexe em dikarim bejin be em bejin be da çeki be navderi be ev disa hemana da çeki. Ki ev be vaj xwe bazne da çekin. Mesela leker jî lekere bingehin. Em dikarim sav bejin. İnlava hevok da rav şavet te gahartin helbet. Yani ev jî mijarek evdine. Ancak em dikarim demir peş mesela nava hevok edem bikar binin ev çate bikar anin. Yani kengi ji hev juda kengi behen vate nivîsin em demir peş de servê bi taybetî dersan çekin hevanla. Yani bila heva jî hebe. Ji ber ku gava ku em demekî nebînin em ez niha numune nîşan bidim jî dibe ku hevalên ku wan deman qet nizanin hene. Ji ber vê yekî pirskirêk çêdibe. Yani wekî lêkerên hevdîdanî em dikarin wiha bibêjin. Em demir pêş de em bêjin mijareke me cuda hebe em bibêjin ev lêkera hevdîdaniye wê çaxê divê were bîra we êdî. He lêkerên me yên hevdîdanî bi vî rengîne. Mesela me got çav li derdora xwe gerandin yan jî çav lê gerandin. Wiha jî tê gotin hevan ev jî dibe çav lê gerandin. Mesela çav lê gerandin. Ev jî lêkereke mesela. Çav lê gerandin. Çavê xwe li tiştekî digerîne. Çavê xwe lê bigerîne dibêje hele li wê derê nîne mesela. Wisa bikartîne. Derdoran em de evet nivîsin. Derdoran biheva. Biheva derdoran. Li derdoran. Çav li derdoran gerandin. Mesela ev çav bûye heymanek ev jî wê derê wisa bûye heymanek. Çav li derdoran gerandin. Yani ev li vê derê êdî bûye heymanek. Yani em vê du jî cuda binivîsin. Wisa qet çê nabe. Derdoran. Yani li vê derê derdor vê derê an hatiye pirjimar çêbiye derdoran. Yani em vê derê jê cuda nakin. Çav li derdoran gerandin. Wisa mirov dikare bikarbîne. Nava ez çavê xwe li derdoran digerînim. Tu çavên xwe li derdoran digerînî. Em çavên xwe li derdoran digerînin. Belki em ji wî hevalê re keçikekî bibîn. Wisa dibêje. Heval minakekî din de libaya eskeniya. Çi dibêje? Çi dibêje? Li ser rêyê çûn û hatin. Li ser rêyê çûn hatin. Li ser Evvela ew çûn û hatine îcar ew wekî lêker mirov nikare bibêje. Mesela em bêjin çûn û hatin. Çûn û hatin.
li ser rê çû û hat. Lê ev cuda ne yani ev wisa wekî lêker çê nabe yani. Em jê Mesela- belki. Evet. Not gerek. Evet. Yani ev li ser rê çû û hat. Ev li ser rê mesela çû lêkereke me vê derê giyanek me bikaranî û hat. Ev nabe lêkerê heve didanî. Yani vê ayê lêkerek heve didanî dernekeve. Lê çavlêgerandin çê dibe? Yani yani çav li der doran gerandin. Wekî din heval tiştekî dibêjin? Em tiştekî lê zêde bikin. Yani ji pirsên hevalan hebin. Tamam. Başa hevalna em ê roja nasibê. Yani îro çarşeme sibe pênşeme em ê sibe bi mijarekê nip û nû dîsa bi hev re bin hevalna. Ama size dilekha jê heştin ev bîje. Ew dil lê hîştin. Yani dilê xwe hîştin. Dilê xwe hîştin wekî biwêje. Lêkera biwêjî. Belê. Lêkerên biwêjî jî hene hevalna. Mesela me got gelek cireyên lêkeran hene. Me got em ê li ser lêkerên bi ew ê bisekinin. Lêkerên heveddanî. Yani me negot em ê li ser cireyên lêkerên biwêjî bisekinin. Ew dikeve kategoriyeke din. Yani em vê derê wisa tevlihev bikin zêde xweş çê nabe. Hûn tenê lêkerên heveddanî bibêjin. Mam se piştî bi dest ev tiştan tefes tavk tune. Ne olsa mam se. Hevalek dipirse. Yani me tiştek bir da hem ne bileyim bi darê ve kirin. Evan ew dewan ça çê dibe. Ew nava hevokê de wekî navdêr em bikar bînin çê dibe helbet. Mesela em bi darvekirinê jiya xwe dest jiya xwe bernadin. Mesela em bêjin ez vanin jor jê bime ez çend minekan ji bo wê bibêjim. Mesela em bibêjin em bi darvekirinê xilas nabin, ne? Xilas nabin. Li vê derê bilin bi darvekirin ka biyame em bi darvekirinê. Bilin eval bi darvekirinê lê divê ev jî pêva be. Bi darvekirin em bi darvekirinê xilas nabin. Me li vê derê wekî tu bikaranî, me vê derê wekî navdêr bikaranî. Yani lêkera me ya bingehîn hevana binê xilaskirin e. Asıl lêker yani ev e xilaskirin. Li vê derê bi darvekirin me vê derê wekî navdêr bikaranî me li vê derê dewand. Ditewe. Yani lêker ditewen. Mesela ez vê jî bime mînakeke din ji bo lêkereke din ew bikim bira baştir were fehm kirin. Mesela ji bo kêjan lêkerê mesela dest pê kirin. Mirov em bêjin bi mirov bi destpêkirinê gavekî diavêje, ne? Gavekî diavêje. Bilin li vê derê lêkera me destpêkirin e. Ev biya vê derê daçek e. Daçek. Mirov bi destpêkirinê gavekî diavêje. Bilin dîsa li vê derê lêkera me ji ber ku li vê derê me wekî navdêr bikar anî bi destpêkirinê gavekî diavêje. Li vê derê lêkera me ya hevedidanê gav avêtin e. Li vê derê ev êdî lêker nîne. Mesela destpêkirin bûye navdêr. Mirov bi destpêkirinê gavekî diavêje. Bi çi gavekî diavêje? Bi destpêkirinê. Li vê derê bi destpêkirinê. Mesela mînekeke din bidin. Mesela lêker dîsa ditewen hevan. Yani vê awayê em wekî navdêr bikar bînin giş hemû ditewen. Yani
Mesela em bejin veki bi sorkirin em bejin tamam. Em bi sor em bi sorkirin Kartona sırasına. em bi sorkirin ji rê dernakevin. Ez in her civara bêjim ev tê çi wate. Bi sorkirinê em bi sorkirinê ji rê dernakevin. Binêrin hevalin. Sorkirin hema wateyê de hêrsa yekî anîn. Wekî dibêjin ya kışkırtma, sorkirin. Ew jî heye. Me gavadin bir kere ez wê bibêjim, sorkirin wekî kışkırtmaya jî tê bikar anîn. Dibêje yani filan kes sor dike. Ne? Vate kışkırtmayı da jî tê bikar anîn. Hem vate kızartma birêrin. Em bi sorkirinê ji rê dernakevin. Yani kê me sor dike bila bike lê em îradaya me heye. Em xwedê zanînin. Em li gorî zanîna xwe tev digerin. Em nayên sorkirin. Yani kes nikare me sor bike. Em bi sorkirinê ji rê dernakevin. Yani vê ew hevalina li vê derê wekî navder me bikar anî sorkirinê ji rê derketin hevalina ev jî bi serê xwe lêkerek e ji rê derketin. Yoldan çıkma. Belê ji rê derketin. Ev bi serê xwe me got lêkerek e. Ji rê derketin me got derneketin me neynî bikar anîye. Loma derneketin. Ji rê derketin lêkerek heve didaniye. Sorkirin jî lêkerek heve didaniye. Lê me vê derê ji bi wekî navdir me bikar anîye tewiya ye. Yani lêker ditewin. Baş hevalan biqedînin saeta me tişî bez warim ne? Benim. Çılgın hafta. 5 hafta. 5 hefteke. Ha dibe ku em sibê em ê ji bo A1 A2 hevalin em ê ji bo kesên ku nû hînî Kurdî dibin dibe ku em sibê derseke wisa çêkin. Na kanala YouTube'ê de çend heb ev lîsteyên lîstandinê hene hevalin oynatma lîstesi bêjin wê derê de hûn lê binêrin yek rêzimana kurmancî Kürtçe dil bilgisi yek ji bereva jî wekî Kürtçe dil bilgisi rêzimana kurmancî. Rêzimana kurmancî Kürtçe dil bilgisi ji bo dersên Kurdî Kürtçe dil bilgisi rêzimana kurmancî jî ji bo kesên ku nû hînî Kurdî dibin ji bo wan e. Hûn dikarin mesela wan lîsteyan binêrin çavên xwe lê bigerînin. Binêrin çav lê gerandin ne? Me lêkera xwe bi vê derê bikar anîn. Hûn çavên xwe lê bigerin dibe ku em sibê li ser cinavkên tewandî û cinavkên xwerû cinavkên kesanayên xwerû cinav kesanayên tewandî bi lê em ê bi Tirkî şîrove bikin. Yani bi şîrovekirina Tirkî û hînkirina Kurdî dibe ku em wisa bikin. Ve çaxiyên bi dawî bikin. Evalan bimînin xaşiyê de heta sibê baş